Kongre kir em bên li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê li bajarê Hesekê em ên hat avakirin. Ev kongre encamê ge em bên topkirina gel ê nebûye bersîv ev derket ortê. Di wê de kongreyê de rastî jî te hemû rengî Sûriyeyê di hundir wê de didîtin. Yanî em bên ji qebîle, ji eşîre, ji kesayetin serbixwe, ji partî, ji rêxistin, ji sazî, ji dezge. Em bên hemû kesî di hundir wê kongreyê de em bên bi şeklekî azad û demokratîk em bên zanê xwe li ber çavan re derbas kirin. Yanî em bên û nirînê xwe jî parve kirin. Te kanî di wê de çi kanî derxist ortê? Yanî ji bo Sûriyeyê pirsgirêkê Sûriyeyê ge ê vê dîrokî dûr û dirêj de bedelin pir mezin di encamê de Sûriyeyekî çawa kanê bibe bersîvê civakê. Me hêvî dikir ev komcivînê ke li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê çêbûye bila li Şamê çêba. Hikûmet tê bigota ka tevayî pêkhateyên hene Ka em li Şamê kongrekiyanekî çêbikin û em pêşerojê Sûriyê diyar bikin. Di encam de ev çênebû, em bên Bakur Rojhilatê Sûriyê mecbûr bû gora pêwîstiyê, gora hacetê û wek rîsalek û namek ji bo hikûmetê bû. Ew tewecuh û meşê ku tê de dewam dike ji bo gelê Sûriyê ne bersîvekî erênî ye. Ê ji bo vê jî wek hişyarîkî bû ji bo dewletê yan dewletê demkî ger kongrek çêbe heq wek ê Bakurrojhilatê Sûriyê tevahî civak xwe tê de bibîne, xwe temsîl bike.